Ev yek ji wan pêşmergeha ye li welatê Elmanya rahênan dîtîne û li Şingal bergiriyê diket. Ewî mifayekê baş li wan rahênana wergirtiye, bi taybetî li havêtina çekê Elmanî. Ez spasiya Elmanya dikim ku ev harîkarî li gel pêşmerge kirî. Hejî gotinê Elmanya kirî rastî dewrek bî pêşmerge hemî weke manewiyat bo wan çêbiye li vêrê. Pitir ji çar heyva ye pêşmerge di nava beşekê senterê Şingal de ne. Ew beş bûye germtirîn bereyê şerî dijî DAIŞ li Başûrê Kurdistanê. Çunke çi 24 demjimêr derbas nebûyne bê rûbirûbûnên pêşmerge û DAIŞ. Em berê xwe didin roj bo rojê pêşmerge manewiyatê tu em quwettirin, bihêztirin, dijwartirin, tişên zarbet mezintir dijminî bidin, terorîstê DAIŞ bidin nava Şingalê de. Piştî hêzên Iraqê Tikrît û çend deverekên dî kontrol kirî, livîn û hêza DAIŞ di nava Şingal jî de lawaz bûye. Em berê xwe dîne roj bi rojê mihwerê Şingalê an bi du lave ev ê pirsiyarê em şên bersiv bidîn. Layê DAIŞ ve roj bi rojê lawaz bûyne, bêmanewiyat bûyne, layê îdarî ve lawaz bûyne, layê wacibata ve zor lawaz bûyne. Hesib melumatê me hewalgiriyê ku rojane em wergirîn. Şingal ji wan qezayên Kurda ye li sinûrê maddeyê 140 û heta nûke nehatiye kontrol kirin. Çarenivîsê vegeriyana pitir ji 400,000 Kurdên Êzîdî û xelkê mayê Şingal bi kontrolkirina Şingal ve girêdaye. Çar heyve xelkê medeniyê Şingal neşiya li vêrê zêdetir derbas bibîte nava Şingal da. Sereray wê çendê ku 120 roj e beşekê Şingalê hêzên pêşmergeyî tê de ne. Her kesekê bivêtin nava Şingal da bimînît ev e dîmayek cih e yan çava yan dêrbînê Şingal bibînîtin. Hîviya tevaya xelkê Şingal ew e zîtirîn dem deverên wa bêne rizgarkirin carek dî vegerine nava malên xwe de. Nasir Elî Rûdaw, Şingal.